Belê ez niha vedigerim aliyê mêvanê xwe Kak Mezlûm Qerno ji Nimsayê. Kak Mezlûm careke din dem baş. Min li ser çîroka girtina yanî ji malbata we kirî çar endam hatin girtin. Sedem çi bû û ji ber çi yanî asayîşê destpêkê lêdan li al dar xistin? Dem baş were destpêkê de. Rastî do êvarî dema ku lawkê apê min Aldar ji xana xwe dihat malê, meşrûyê wan dûrî mala wan in piçekî. Dewriyek esayîş bi dû wî de tên. Jêr de bisekin seyareyê lawik biçûk e emrî 12 sal e. Dixwaze bisekin lawik tirsi nasekine derbas ser berdidin. Lawik dema digê malê devê deriyê malê esayîş dadikevin. Lawik mîtorê xwe derbasî malê ke lê dixin dibê çima tu nesekiniyê xebera jêr didin. Bavî birî ca wan cayî bi dû derdikevin dibê çi heye xeberê pîs didin dibê lawkê te wilo nesekiniyê me bavî di mawnê rabin lêxin. Belê. Xerîb navêna wan çê dibin dibe heq mer heye em wî bikujin jî ne bes em lêxin. Bi rastî radibin li wan dixin li lawkê apê min dixin li apê min dixin wisa xerîb navêna wan çê dibe her sê dewrî sê heb bûn vedigerin dirin piştî nîv saetê. Dora 50 şexsî sê çar seyare tije miseleh û rûspiya wan bi wan re tê mala apê min tewiqîn hara wan ditewiqînin û derba ber didin wan û xeberê tîj wan didin û cardê li hewşê li ber ber keşkî li ber pîrekayî li her çara dixin li apê min çûçek aldar cardê lê dixin li apê min dixin lawkînî mezin jî li malê bi Ismaîl kurekî apê min jî li cem wan rûniştî bûn li wî jî dixin her çara digirin û dibin. Ji ber çi? Ji ber çi kak Mezlûm? Divê aîla mala Qerno divê ev malbataya ji Amûdê bar ke ev mal ev malbataya dijî me yê û çi niştê wilo yanî gotin wilo hatin gotin. Belê. Ji ber çi wilo ji mala Qerno aciz in? Ji ber çi yan ji ber zarokekî 12 salî li malbata wî hemûyî xistin eşkence kirin û wan girtin? Bi rastî malbata me birakî min jî şehîd ket li ser destê wan, leyapekî min jî birîndar bû Ezîz. Malbata me xortê me bi rastî nemane, giş ber wan derketine, gê çûne Iraqê, çûne Ewropa. Ê kesin mane bi rastî qin xuyayê dixwazin ev kesana jî bar kin. Bi rastî em ne cara yekemîn e ku hicûmê mala dikin, zaroka digirin wek hûn dibînin. Belê. Zarok ev lawkê apê min qaser yanî emrî 12 13 sal e. Lew go ne sekinî bijî hûn ê rabin derba berdên hûn ê lêxin. Belê. Apê min vê van ştexaliya ji wan re got go gerek hûn bêj mer bêjin pere min di qerar derketî çênabe kes mîtora bajo. Û apê min yanî ev 20 salê wî dema nîzam dijî mîtorî heyî dir ser bexçê xwe xana wan heyî vedigerê yanî tiştekî adî ye. Belê. Bi rastî ev wilo dikin ji bona ku milet bitirse, milet bar ke, çi kesê mayî bar ke, xort bitirsin, kes dest mîtora bajo, jiyan bisekine di bajara de. Belê. Armanca wan ji vê tiştê ev tiştê yanî. Belê. Bi rastî wan ji Hûn heta niha hûn nizanin rewşa rewşa wan çawa ye? Rewşa apê te û zarokî wî. Rewşa wan girtî ne. Rewşa wan girtî ne hîna tiştek nexuyaye. Sexalî dibên birkî apê min berdin nehetiyê din bihêlin li cem xwe bihêlin. Eskerî min nevê çi mesele ye. Belê. Belê. Ev ev rewş bi rastî rewşa rewşa bajarê Amûdê bi xwe yanî ew milet giş mîtora dajin mîtorê alemê hene û seyare li cem wan tune ne bajarê Tûçikê karê xwe dikin dirin ser karê xwe vedigerin mîtora yanî ji berê de ev tiştaye heye yanî gava dema ku van tiştana dimeneînin Karin mîtorê dirin pêşiya medarisa, pêşiya maheda, ne kesê ku her ser karê xwe vegere wan bigirin û eşkenga ji wan çêkin. Belê. Belê gelek spas kak Mezlûm Qerno. Birazî Ehmed Qerno yên ku hatine girtin li bajarê Amûdê ji aliyê asayîşa bi ser partiya PYDê ve ji Nimsayê til gel me bûyî. Gelek spas.